Rastî em bêjin êrişa dewleta Tirk li Şerqê Ferê yanî em vê êrişê yan nelet dikin an şermezar dikin. Di eynî em bibin dîrok xwe dubare dike. Em de bibin destpêkê li Efrînê êriş ê ku li Efrînê hat kirin, talankirin, qirkirin li ser gel, li ser gelê me, li ser sivîlan, li ser her derekê û bêdengiya dewletan hemû vê tiştî jî îro jî ne eynî rêbaz bi kar kirine Şerqê Ferê. Em hember vê êrişê bi rastî em şermezar dikin, em dibêjin tu carî em bi bin nakevin, serkeftin ya me ye. Em dibêjin banga me li hemî ciwanên ji ber gotina Rêber Apo dibe me bi cantî ser me dest pê kir em ê bi cantî serkevin. Banga me li hemî ciwan çi keçik dibin çi xurt dibin îro tevlî cengê berxwedanê bibin. Werin şer bikin, para yekbûnek xwe ava bikin, çi netew dibin, ji ber em dibên xweseriya demokratîk em band dikin, xwezayê tevayî netew werin têkevin cengê berxwedanê şer bikin li gel hêza me yê QSD, yê YPG, YPC. Em bêjin rojane şehîd şerqî ferê tên dayîn. Ev jî bi rastî yanî em bên cê em bên êşê lê em li hember vî tiştî helwestê me diyar e. Em dibêjin her tim serkeftin ya me û ya me. Ji ber çima serkeftin her tim ya me? Ji ber em parastina parastina rewa dikin. Yanî tu carî me destê xwe dînaneyî ser erdên xeyrî xwe. Em parastina yekçanda xwe dikin, zimanê xwe dikin. Ev jî em ji bo me gelê Kurd ku tiştekî mafekî yan xwezayî ye. Ji ber parastina me îro parastinekî rewa ye. Li hember vê tiştî jî yanî hemî de em bên Rûsya, Emrîka bêdengiyê wan jî û Tirkiye rojane tim û topên xwe jî êriş dike. Em bêjin tevayî ciwana re, ev jî bangaweziya min ji bo ciwana re werin tevlî kar û xebatên ciwana bikin, tevlî hêzên Qesedê bikin. Zaten vê şerê hatiye ser Şerqê Ferêt bi destê dagirkera Tirkiyê û murtezeqê wê û çetid wê. Em wê şermezar dikin, em wê lanet dikin, em mijarekê qebûl nakin. Em gazî hemî ciwan ciwanan dikin, bi teve netewî, em behsa netewa demokrat dikin, em behsa bawertiyê gela dikin. Em dibêjin werin teve vê şoreşê bin. Şoreşa Rojavayê, berxwedanê rûmetê. Em ji bo nirxê xwe biparêzin, ji bo zimanê xwe biparêzin, ji bo her tiştî xwe biparêzin, xwînê şehîdê xwe biparêzin. Zetenê Gotinek Serok Apo dibêje, Me bi ciwantî dest pê kir, em bi ciwantî bi ser kevin û her tim serkeftin ya me ye. Em dibêjin gerek her ciwanek çi keç dibe çi xort dibe teve refê parastinê bibe. Ji bo em gelê xwe biparizin, ji bo em dayika biparizin, ji bo zarokê xwe biparizin. Zetenê armanca Tirkiyê û çetê di wê dixwazin me tune bikin, dixwazin her kesî hinda bikin. Dixwazin civaka me hinda bikin, çanda me hinda bikin, bijarekî ji hev tişta jî pêk neyê. Heva dawiya Tirkiyê ye, dawî çetê wê ye. Ji bo me serkeftin e û her tim em serkevin û em serkevin û serkeftin ya me ye. Destpêkê navê min Emîne Abdo ye. Ez rêveberiya jinên ciwan im. Em wek jinên em wek jinên ciwan û şoreşger şerê li Sûriyê tê kirin, bi taybet li milê Cizîrê tê kirin, em şermezar dikin. Em weke ciwan amade ne ji her tiştî bûna. Ji ber erkê herî zêde li ser milê ciwan heye. Çi ji aliyê parastin, aliyê tevlîbûna nava refê YPG û YPJ em ê bikin. Îro roj roja me ye. Bi taybet gelê Kurd roja hebûn û tunebûnê ye. Divê em li hember vê tiştî bisekinin. Bangawaziya me ji bo hemû ciwanan re heye. Bi erk û mîsyona xwe re bin. Ji ber ev dem dema me ye, dema ciwanan.